Qeza Amêdiyê şeş nahiyan bi xwe ve digirît û zêdetir ji 100,000 hawlatiyan têda akincî ne. Zorbeya akinciyên wê dahatê wan li ser mûçe ye, lê kêmî û gîrûbûna mûçey barê aboriyê hawlatiyan zêdetir dijwar bûye. Ji ber ku li vê deverê delîvên karî jî bi dest hawlatiyan ve nahên, lewra hawlatî daxwaza çareserkirina vî barûdoxî dikin. Rastî nisbet wez'a alemê giştî yanî gelek gelekê lewaz bûy. Yani heta sekterê şûlî jî yê rawestiyan çunke ka meaş nabin çi şûl pirê venaçin. Em dixwazin ji hikûmeta herêmê dikin yan ji hikûmeta navendî çareseriyekê bo vê orîşê bînîtin çunku ihtimama xelkê xirê keftiye ser ratibî. Yani çi tiştê dîne dayne xelkê ku xelk jiyana xwe bibe de serî. Hema bes ratib e. Ratib jî nîke em ê dibînîn ku nîne. Bêdîtina şarezayên aborî berdewamiya vê qeyranê dê bîte egerê hindê arîşên hawlatiyan zêdetir lê bihên. Eger hikûmet zîtirîn dem çareseriyekê bû vê qeyranê nebînit ez bawer im dê rewş gelek aloztir lê tu dê kêşên mezin hêne rîdan her sebebê vê qeyrana aborî. Ji ber dijwariya barê aboriyê hawlatiyan û nebûna karî sistî û lawazî ketiye bazarî de. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.